Ez bêriya wî dikim. Gelek car ez bêriya wî dikim. Emîre Boncuk bêriya kurê xwe Ehmed dike. Ehmed 20 salî bû. Di 2012 de li Herêma Kurdistana Iraqê pêşmerge bû. Mîna mirovekî sivîl vegera mala xwe li Qamişlo wek çalakvanekî bi tevgeriya. Lê di 12 Sibata 2013 de ji nîşkan ve ji ber çavan wenda bû. 7:20 deqa bi şev ji karê xwe dihat ew du hevalên xwe tirimbêlê de kesin ketin pêşiya wî de. Erebî axifîne. Gotine em Cebhet-ul Nusra ne û bi quntaxa tiringê jî kê lê xistine û wê xistine tirimbêlê de û wê birine û wê wenda kirine. Mesela zimanê erebî axifîne, mesela gotine em Cebhet-ul Nusra ev çîrok hemû jî kê nekete serê me de. Ji Cebhet el Nusra zêdetir bav ji PYD'ê guman dike, dikeve şopa wî û derî derî digere. 7:30 piştî 10 deqa ez li cem yek ji berpirsyarê we bûm, min got ez Ehmed Şo dixwazim. Lê asayîşa PYD'ê înkar kir. Malbat, xizmên Ehmed û çalakvanên Kurd ji bo zextê li ser aliyê revandî bikin dest bi xwepêşandanan kirin. Piştî 50 rojan hêviyek piçûk ji zindana bajarê Dêrika Hemko hat. Dêrik li ser 90 kîlometreyan dikeve rojhilatê bajarê Qamişlo. Du saet û nîv em û asayîşê Dêrikê em em bi hevdû ve mane dan înkarê yanî. Ez dayik im, ez mehna kurê xwe ji cem we dikim. Ku ebed ne rast e. Ku bi xûna we şehîdê got sudqê kurê te ne li cem me ye. Min got ez dexîlê we me, dayikê we hene. Kezeba min şewitî. Ti encam bi dest nexistin. Zindan berdan, lê çavên wan derrabeyên pencereyên zindanê bernedan. Şansê wan hebû, Ehmed ji pencerê van kir baba. Min dît wa Ehmed ji bakê re. Min got zaroka jê re vîdeokî bigirin, sureta bigirin. Temam piştî me girt min got Ehmed dixwaze herim Qamişlo sibe ez te derxim. Belê, van wêneyan hemû rê li pêşiya înada asayîşê girtin û hiştin Ehmed di heştê Gulana 2013 de piştî heştî rojan careke din bigiha azadiya xwe. Şahiya wî gelekî dirêj nekir. Vê carê di yekê Eylûna 2013 de 700 metreyan ji malê dûr guleyên tifengan ketin navbera wî û malbatê. Cihêsî şekil qirka wî xwe û xwe avête nivêna wî ya birîndar. Silava ez girtim. Yê ku mala min xira kir Xwedê mala wan xira ke înşallah. Yê ku kezeba ma dayika şewitand. Kezeba dayikê wan jî bişewitand. Hêvîdar im Ehmed ê dawî bê yanî piştî Ehmed kesî dî şehîd nekeve. Lê madem em azadîxwaz in qelenê azadiyê xwîn in. Ez Ehmed ji bîr kim ez fîşekî wî ji bîra nakim. Ez Ehmed ji bîr kim destê min dayik ra jê birîn birîndarê xwe gelekî zehmet e. Gelekî zehmet e ra jê kezebê.